Dem baş, Dilêr Zihrim digel hewe de dê giringtirîn nûçeyên ebrû li sosyal medya Badînan pêşkêş kem. Ev e jî giringtirîn ser nûçe. Serokê Hikûmeta Herêmê de ji karkêşana Wezîrê Samanên Sirûştî pesend kir, Wezîrê Karebê jî li cihê wî dana. Nêçîrvan Barzanî dubare huşdarî da Êketî û Partî ku destêwerdanê dê karûbarên pêşmergeyî danekin. Bo vegerandina maf û mûçeyên xwe zîndaniyên siyasî yên herêmê hewara xwe dê gehîne Bexda. Doktor Kemal Etrûşî Wezîrê Samanên Sirûştî di Hikûmeta Herêma Kurdistanê de dest ji karkêşana xwe ragihand. Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmetê jî daxwaznama wî îmza kir. Li gorey ragihandina nivîsîngeha Serokê Hikûmetê, Kemal Etrûşî ji egerê rewşa saxlemiya xwe ya aloz dest ji karî vekêşaye û bi biryara Mesrûr Barzanî dê Kemal Mihemed Salih Wezîrê Karebê bêwekalet Wezareta Samanên Sirûştî birêvebit. Di heman dem de Kemal Etrûşî wekû şîretkarê serokê hikûmetê bo karûbarên wizê dêmînît. Di çarçovê rêwresmên derçûna 27emîn Xola Akademiya Serbaziya Zaxo de Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê daxwaz ji Yeketî Niştîmanî Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan kir dest ji maytêkirin û destêwerdanên di karûbarên pêşmergeyê de berdin û êdî pêşmergeyê nekene beşek ji nakokiyên xwe yên hizbî. Nêçîrvan Barzanî di peyva xwe de maytêkirinên her du hizbên desthilatdar bi metirsiyeke mezin li ser pêşveçûna hêzên pêşmergeyê wesif kirin. Bo vegerandina mûçe û şayisteyên xwe yên darayî, hejmareka zîndaniyên siyasî yên Herêma Kurdistanê hewara xwe dê gehînne Parlemanê Iraqê û biryar daye bê piya ji Silêmaniyê berev Bexda biçin. Mihemed Emîn Silêman ku yeke ji zîndaniyên siyasî dibêjît, Mûçeyê zîndaniyên siyasî li Iraqê di navbera milyonek heta milyonek û 250,000 dînaran de ye, belê li Herêma Kurdistanê bi tenê 500,000 dînaran werdigirin û hindek heyvan jî li jêrbehaneya çaksaziyê wî pareyê jî wernagirin. Lewra zîndaniyên siyasî dê penayê bene ber parleman û hikûmeta Iraqê da herêmê neçar bikin mûçe û şayisteyên wan bidenê. Wezareta Nefta Iraqê ragihand, dê heyva Nîsana ev sala de hikûmeta Iraqê zêdetir ji 101 milyon bermîlên neftê li bazarên cîhanê firotîne, dahatê wê digihiştiye zêdetir ji 10 milyar dolaran. Lê gorey amarên kompanya Somo, dê meha Nîsana Wezareta Neftê bi rêya kompanya Somo 101 milyon û 390,662 bermîlên neftê firotîne. Sercemê dahatê neftê jî gihiştiye 10 milyar û 609 milyon û 252 hezar dolaran. Zêdebarî wê çendî jî ji egerê bilindbûna bihayê neftê di bazarên cîhanê de 71 milyon û 844 hezar dolar wekû dahat gihiştîne dest hikûmeta Iraqê. Di ragihandinekê de Banka Reşîd ya Iraqê xuya kir. Qonaxeka dî ya pêdana pêşîneyan bo fermanber û welatiyên Iraqê dest pê kiriye û di vê qonaxê de dê kojmê 10 milyon dînaran wekû pêşîne dete fermanberên hemîşeyî û fermanberên Wezareta Navxwe, 5 milyon dînaran jî bo karmendên girêbest. Ev e di demekî de ye mawê heşt sala ye Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêdana pêşîneyan ragirtiye û delî vê jî nadet her du bankên Rafîdeyn û Reşîd liqên xwe li parêzgehên herêmê vekin. Xelkê herêmê jî ji xizmetên wan bankan mifadar bibît. Giringtirîn nûç hatine pêşkêşkirin demê weşand.